Kabinlerine şahitlerim zarokno. Slavı gulav zarokno. Evder Keskesor TV'ye. Khairatın malame. Ez ordeka sipi. Ev galo khambel. Mirdad Koban. Em ve male şkara hem hindebin. O hem jî şad dibin. Hem bi İngilizî zer. Bi İngilizî çiye zarokno? Yellow. Yellow. O hem jî bi zimanê dayîkê. Yani bi Kurdî. Erê zarokno. îro roja zimanê dayîkê. Roja zimanê dayîkê pîroz be. Ji bo bêhtir naverogan ji kenê me xwe bidin aboneyî me, vîdeoyê me parve bikin û wan biecibînin zarokno. Vê gavê bi xatirê ve li benda me bin zarokno.